تماشاوانê nêja ji we re nûçeyeke gelekî xweş ji bo zarokên Kobanê, Hesekê, Tirbespî, Silêmanî û Hewlêrê. Cluba Barcelona ya Fotbulê ji bo wan zarokan bi navê Lîga Hêviyê dest bi projeyekê kiriye. Cluba Barcelona wê li Kobanê, li Hesekê, Reqa, Tirbespî dibistanên perwerdeya Fotbulê veke. Ew dibistan her wiha wê li Hewlêr û li Silêmaniyê jî bêne vekirin. Armanca sereke ya avakirina wan dibistanan ew e ku pêşerojeke xweş ji bo zarokan ava bike. Destpêkê wê zarokên ku koçber bûne, mesela rastî gelek nexweşiyan hatine, ew ê werin wergirtin. Proje wê di 25 Hezêrana îsal 2025 da dest pê bike, heta cotmeha mehadehan 2026 wê dirêj bike. Wê 60 zarok û ciwan yanî temenê wan di navbera 8 heta 14 salan de ne di wan dibistanên Fotbulên Barcelona da cih bikirin.